Min zilamek bi gelabiyekî ku eslê xwe Ereb e yanî ji pêkhateya Ereb e li ser înternetê dît li nava kolaneke Efrînê rawestiyaye sîlehek xistiye Kilaşnîkof e çi ye sîlehan zêde nas nakim lê şiklê wê ê Kilaşnîkofê ye. Kilaşnîkofek xistiye destê xwe dengê xwe bilind dike xeberan binêrin gotinan gotinên nexweş dijûnan ji Kurdan re dibêje. Jehr ji devê wî dibare. Kurdan weke kafir û xenzîr bi nav dike. Hûn ê li şiklê wî binêrin, bi şikl û rûyê wî, di şikl û rûyê wî de diyar dibe ku îhtîmaleke mezin heye paşmayekî DAIŞ'ê be, yanî berê DAIŞ'î be. Meselen eger tu wî gelabî jê bikî 100% tê yanî li pêşiya çavên xwe şiklekî DAIŞ'ê bibînî. Ji xwe re hesab bikin. Yanî binê li vê ecêbê binêrin. Di mala Kurdan de ye, Kurdan tehdîd dike. Yanî ne xelkê Efrînê ye. Ev yanî kesekî ku ji derve çûye li Efrînê hatiye bicîkirin. Tîpên weke wî temaşevanên hêja li Efrînê mane dernakevin lê meraq nekin ew ê rojekê derkevin. Min ez pê ketim dibêjin ev ka zilama hûn ê niha bibînin ev zilama xelkê Dêrezorê ye. Mala wî jî li Dêrezorê ne di bin kontrola Rêveberiya Xweser û Esedê de ye, di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de ye. Yanî eger vegere ti zirar nagihê wî lê dernakeve. Hem dernakeve ji Efrînê hem jî gotinên nexweş ji xelkê re dibêje, ji Kurdan re dibêje. Erebekî hawirde li nav bajarê Efrînê dejûnan ji Kurdan re dide û gefa biçekê li wan dixwe. Ev bûyer şeva çarşemê li ser pêncşemê piştî veşartina termê çekdarekî bûye ku li nêzîk bendava Tişrînê hatibû kuştin. Ew Kurdan wekî kafir û beraz bi nav dike. Ehmed Hesen Serokê Xwecehiya Enekesê li Efrînê ji tora medyayî ya Rûdawê re ragihand ku encûmen vê gotara kîndariyê red dike. Herêma Efrînê heremek sivîl e. Ji ber vê jî em dibêjin na ji çanda heqd û kerahiyetê re, na ji ramanên dijminayetiyê re. Ev herêma herêmeke sivîl e. Ti têkiliyên xwe bi karê çekdarî re tune ye. Ji ber vê jî em wek Encûmena Niştimanî Kurdî li herêma Efrînê em dibêjin, Weke dewlet gerek xwe bibînê ino xwediyê wek dibê hemî pêkhatan di hindir Sûriyê de ev Sûriya ku nuh dest pê dikê. Ev erebê hawirde ne yekemîn car e ku li naverasta Efrînê derdikeve û gefan li Kurdan dixwe. Destpêka vê hefteyê li naverasta Efrînê bi eşkereyî ragihandibû ku ew ji malên Efrîniyan dernakevin. Hisên Dawûd siyasetmedarê Kurd ji nav bajarê Efrînê ji Rûdawê re got, Hin erebên hawirde hewla derxistina nakokiyan didin. Sê çar roj in birayê me erebê awarte hatine li Efrînê rûniştine. Dixwazin çerxekî mabîna hikûmeta demkî û gelê Efrînê derxin. Bifitilînin bi şerekî taîfî kin, mezhebî kin, irqî kin, qewmî kin, unsurî kin. Ve tişta jî em ne razî ne, hikûmeta demkî jî ne razî ye bi vî tiştî. Yewaş yewaş ê seytere di hikûmeta demkî mihawele dike seyterekê bi qe mezin nebe, şer mezin nebe. Roja çarşemê Wezareta Parastinê ya Sûriyê ragihandibû ku du serbaz bi topbarana Hesedê li nêzîk bendava Tişrînê hatine kuştin û serbazek jî birîndar bûye. Lê di daxuyaniyeke fermî de Hesedê tekez kiribû ku wan qet tu êrîş nekiriye û ew serbaz bi teqîna mînan hatine kuştin. Husên Omer, Rûdaw.